Slavores havalên hêja hevalên pêjê fêrbûna îngilîziyê li Badînan. Beraya ez babetê şîrovekem ez daxwaza lêborînê ji her kesekî dikem xeletiyek û biçîk hebît yan nemazim hebîtin ez ji dilûçan daxwaza lêborînê dikem. Lêvebtinê têsteke vekirêkek û dabûzan û ku endamên me pêjî bi vê rekê razî ne yan jî nexê. Diger me dabin em dê bi we babetekî şîrovekeyn ji babetên giring in. Babetê me yê ev jare di ser pasmanpal tên zbîtin an ku rabirdûyê sade. Li berayê em şîrove bikin ya giringet û destpêkê tu yasayên vî babetê bizanî ku yasayên wê çi pêk hatîne û çawa dihêta durustkirinê de çawa zanî ev e rasteka pasmanpal e. Her babetekî rêzmanî ji sê beşên serekî pêk dihêtin. Di her zimanekî cîhanê de ji sê beşên serekî pêk dihêtin: pozîtîv, negatîv û question, an ku erê û nerê û pirsiyarî. Hevalên hêja di vî wêneyê de zûr a ron û aşkêra ye. Belê destpêkê divê past simple structures bizanî, an ku yasayên rabirdûyê sade past simple structures, an ku yasayên rabirdûyê sade. Em dê çawa zanîn ev e rabirdûyê sade û ka çawa dê zanîn kengî dê bîte rabirdûyê sade digel me dabin. Belê ji bîr nekin. Li destpêkê jî me gotbû her babetekî rêzmanî ji sê beşên serekî pêk dihêtin: pozîtîv û negatîv û question. Di vê kurda vîdyoyê de em dê bû hewayên xweştîvî li ser pozîtîv axivîn an ku ristemeya erê. Destpêka ristê dê bime subject dêtin. Subject çi ne? He, she, it, dilhîn, azad her navekî hebîtin. Dîv da dê bime was û wêr hêtin. Was wêr. Was digel takît hêtin û wêr jî digel kûyt hêtin. Vêrê têbîniyeka dî ev jî ay. Ay tu şêbêjî I was û I were. Dibît hindek kes bêjin you bû takî ye. Belê li vêrê dimînîtin dîfûyî ew ê axivîtin. Ev ê amajeb axiftina xwe diketin. Wêr digel you, they, we, Raşîd an Huner an Azad a her navek hebîtin tu şê bikarbînî. Eger was û wêr digel nebûn pa çawa dê zanîn ev e pozîtîv e. Di subjectê me hêtin her subject dê hêtin he, she, it, dilhîn û azad û her navek hebî dihête ve. Di verbek hêtin verb an ku feil karek e. Em dê çawa zanîn em dê vê rêka vî karî zanî ku ev e past simple e. Ev jî eger karê me yet neyê şad bîtin ku ev ê neyê negorîn bi tinê dê î dîlê zêdekey. Hindek peyvên dihê jî dê negorîn. Bû nimûne play ya bûye played, go went, cat neşîgorî. Her demekî cat bête karînan cat her kata cat. Rabirdûyê went guye. Ye played playe. Di vêrê de em dê bi dîf nimûna dîf rengan em dê bi hewayên xweştîvî şîrovekin. Hevalan li vêrê em geştine nimûnan. Bû zanîn li vêrê evên rengên zer ew bikerin. Evên mor ew pastin an ku yasaya past ew jî was û wêr e. Ya dijî hewestpiya temamkirina ristê ye ew digel temamkirina ristê de xilas dibîtin. Nîker jî digel nebin bû van nimûna bû hewayên xweştîvî dê pitir rûn bîtin. Yekê me hey he was right. Ew yê rast bû. Ew demekî rast bû. Lê niha çi peywendî bi nûkeve nîne. He was right. Ew yê rast bû. Eger gotba he is right ew behsê nûke bû. An ku ev nûkeyê rast e. Amaje bi nûke dike bes lê li vêriya gotî he was right. Ew yê rast bû demekî bûrî. I was right. Ez yê rast bûm. Ez yê rast bûm demekî bûrî. Li vêrê you me got bi we ji bîr nekin was û wêr. Was digel takît hêtin û wêr digel kûyt hêtin. Vêrê you tu şê bû komê bikaribînî tu şê bû
تاکی جه بکار بینی you are right توی راست بوی او یا راست بو هینت راست بون لفيري تشي بكار بيني بكوية تاكي لفيري دمينتن ديف أفيد آخفيتن ديف دا ما نافي هاي شنا سابجكتي ما نافي هاي نازك واسطة تيشار نازك ما مستابو نازك ما مستابو دمكي نازك ما مستابو بس لأني كان اگر قلت با نازك يسا تيشار نازك ما مستايا ليا بحثي نكا بس قلتي نازك واسط تيشار يعني نازك ما مستابو دمكي بوري ديف دا مدونا فيتين وهيتان هنر وير بيشمركة انكو وحيد هنر بيشمركة بون لفيري كوما دونافن ما وير يدانا ديال فيري كوما جبيل نكن مقول بوهوا وير ديال كوي ديهتن وحيتان تونر واس بيشمركة ديف داما هاي او كارين نه گورین و نیشاد بیتن یعنی ایدی لزدکه یعنی هر اوشتی خود هنب کارینان I was played football نطبع پی کربو لفیره پلی ایدی لزده بوی واز جلگلاتی اول لفیره پاس سمپلا لفیره گورینا پلی بس تنه دید ایدی لزدکه اوجیش برکو کاره که نشاده نه تا گورین اف کارین شاد هنه گورین ده بر خدای را برده وان I was played football دیو دا he went home او چوب ماله went یه شاده یه هاتیه گورین را برده وی چیه او جی گویا he went home او چوب مال دمکی یه بودی نبحث نکیه یا گوتی he went home او چوبو ماله دیو دا we studied English خطابیت انگلیزی بون انگلیزی خواندی هر چه حالکی بیت من انگلیزی خوان بو بحث دمکی جمعه یا دیو دا لویره بر خوددان دومایی که راسته من بوه دمی دیار کری دمکی را بردوی بیتن اگر دمکی را بردوی بیتن ویری یعنی دب سویکتر بیتن بو مکو پتر همشین زن نوه یا پاس سمپلنا هی شکات هیافینگا yesterday اوه تبلت خو بریبون کنگی دیهی بریبون ویری دمی یا دیاره را بردویا مگود باشی لویری کات نهتا گوری نشی کات که کات آنجی بیتا گوری نشی گوری کات هشتی خود هتا بکارینان و تبلت خو بریبون دیهی لویره و بحث دمکی را بردوی کری بحث دمکی را کری نشه بشی tomorrow نشه بشی صباحی بحث دیهی یا کری لیدی ماهی کشی گله سپاس بو هواین خوش دیوی ببورن اگر خلطی یک هایبیدن لی کرتا ویدیوین بین دا انشالله از دی بو هوا لسر نگاتفو کواسشن ناخوام لفیری یا گرنگه کو از هزروار در برم کو هزروار چوانا در باره وان کرتا ویدیو توسا و اگر وام فاگ جدید بیتن دام بعد دامی دینا وان جورا ویدیو دیگل جان ترین ریز و صلابت من بو هواین خوش دیوی